Lê diranê lê lê Wey lê canê lê lê Wey lê canê lê. Eywe got ez ê dîsa ji we re bistirêm ha? Na. Vê carê dixwazim çend çîrokan bêjim. Çîroka yekem Mişko. Mişko ji bo biçûk û mezina ye. Fabl. Carek ji caran rehmet li dê û bavê guhdara. Xeynî cendirme tahsîldar beko ewan û kedxwaran. Hebû tunebû. Rojek ji rojan li gundekî Kurdistanê mişk li hev civiyan. Mişk pir bi kul û derd bûn. Civîn li ser hebûn û tunebûna wan bû. Ji bapîra heya dapîran, ji mêran heya jinan, zarokan, keçan û xortan tevde kom bûbûn. Mîrê mişkan dest pê kir û got. Gelî hevalên hogirên min, gelî mişkên delal û hêja. Çawa hûn dizanin em bin telûkekê mezin de ne. Divê em îro çarekî ji vî tiştê re bibînin yan jî em ê ji dinê rabin. Pisîka har û devbixwîn bûye bela serê me û dev ji me bernade. Xasma pisîka hov çavê xwe berdaye zar û zêçên me û wana yeko yeko dikuje û dixwe. Çawa ku hûn dizanin gelên bêzarok nikarin jiyana xwe bi dirêjî bidomînin û berdewam bikin. Zarok hêvî ne, zarok jiyan in. Mişka bi germî û heyecaneke mezin guhên xwe miç kiribûn, li mîrê xwe mêze dikirin û guhdar dibûn. Mîr hinekî sekinî, li mişka nihêrî û peyva xwe ajot. Her wekî hûn dizanin, bav û kalên me bi hezaran salan di vî rêçî de kar û xebata xwe meşandin. Lê mixabin çara pisîkê nedîtine û bi vê derdê, bi vê kulê mirine. Şerê me û pisîkan şerekê dîrokî ye, şerekê malkambax e. Şerekê hebûn û tunebûnê ye. Êdî dem û dewr digore, dinya ber bi pêş ve diçe, gerek em li gora dinê bimeşin û lêstekekî bînin serê vê pisîka har û pîs. Mişk bi hev dişêwirîn, ji her devekî tiştek derdiket. Kesî guh nedida kesekî. Ji kerba carna hinek ji wan radibûn hev û hev didan ber zîtik û şemaqan. Hevdu gêr dikirin û dixistin. Heyfa pisikê ji hevdu distendin. Quweta wan nedikîşt hev. Lê dîsa mîrê wan radibû wan û ewan dida ber şemaq û kamçiyan û digot. Çi ye hesûd no, bextreş no, belengaz no, xêr e we law, hûn dawa çi dikin? Cihê hesûd û belengaza di nav eşîra me de tune ye. Divê hûn vî tiştî zanibin. Em ê kesê wanî bavêjin ber devê devê pisîka û bira ew jî me re nas bikin. Tunebûna kesê wisa ji bona eşîreta me çêtir e. Xwedê emrkê ê wisa kurd bike erê willa. Werê billa werê til. Lê kesî guh nedida mîr. Lew mîr jî wek wan tirsonik bû û ji ber pisîkê direviya. Gava dengê qijîna pisîkê dihat, şepirze bi canê wî diket û dilerziya. Mafê kesê tirsonek tune bû li wan hukim bikira. Madem mîr e, dê bira çarekê bibîne. Civînê dirêj ajo roj çû ber ava. Bakî honik dest pê kiribû, hêviya mişka şikestibû. Ev civîn jî weke civînên din bê çare mabû. Mişkekî kalemêr ji cihê xwe rabû, pifek li qerûna xwe da û giran giran dest pê kir û got. Biya min bi. Em gerek herin bajêr bakalî û giliya pisîkê bikin. Lewma qanûn heye, nîzam heye. Ka em bibînin ji vê halê me re ji dibin. Her kes bi peyva mişkê kal û reben keniya. Yekî ji wan tinazê xwe pê kir û got. Kalo, ma tu xurifî yî çi ye heyra? Ma tu nizanî ku qadî bi xwe xwediyê pisîkê malxirab e? Rewşa mişkan gelekî xerab bû. Hinekan serê xwe xwar kiribû û di ber xwe de difikirî. Rebena nizanîbû çare çi ye. Dinya li serê wan hatibû kerbê û xezebê. Hinek bi hev re dipeyivîn. Lê dawiya peyvan nedihat. Jina mîr bi dengê xwe yê xatûnkî rabû ser xwe. Ew jî hinekî qutifî bû lê li xatûniya xwe nedanî. Carê li derdorê xwe nihêrî û bi dengekî kelyayî dest bi gotinê kir. A çêtir ew e ku em ji welatê herin heyra. Em pisîka nikarin, min 100 deqe ji we re gotiye. Dijminê mirov pê mirov ku pê nikaribe, divê mirov dev jê berda bazde here. Belê wele gelekî rast e, belê wele gelekî rast e, gelekî rast e, gelekî rast e, gelekî rast e, gelekî rast e. Lê mîrê wan guh da wan û gotina xwe berdewam kir. Divê em ji bo tirsa pisîkê war û bavê kalan bernedin. Hevalno, eyb e, şerm e, fedî ye ji me be. Em ji bona tirsa pisîka rabin, welatê bav û kalan berdin û teke serê dinyayê bibin. Tu car ez bîra xwe nebin ku li her welatî pisîk henin, mişk jî henin. Lê mişkê welatên dinê mesela xwe û pisîka hel kirine. Êdî pisîk nikare wan bixwe, li wan xe, li wan neheqî bike. Em gava welatê xwe berdin û herin welatên dinê, ji bîr mekin em ê bibin xulamê wan gelê ku di wan welata de dijîn û pisîkê wan ê hebo hebo ê mezinên me, piçûkên me, xwişkên me, zarokên me ê tev da bixwin hevalno. Gotina mîr li ser mişkan gelekî tesîr kir, lê çi fêde bêçaretî serî li meriva xwar dike û diramandin dide. Hinek divên bela bibin lê nikarîbûn. Nikarîbû ji cihê xwe rabiyana, dîsa ji xwe re mijûl bûn. Di serê hinekan de xeyala pisîkê derbas bû û tirsê bi nava wan girt. Her kes hîn di navê gerebolê de bû û ji nişkav de dengekî zirav hat. Çîz, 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 mizgîn, mizgîn li we mizgîn, guhê xwe bidin min, guhê xwe bidin min. Ji vê gerebolê Ne kesekî dengê mişkê biçûk bihîst û ne jî guh danê. Tew kesekî mişko cidî nedît. Hinek pê keniya. Lê mişkê biçûk dîsa bang kir, mîrê mişkan di hundirê xwe de qeherî û keliya. Hêrs bû û rabû ser xwe. Çû bi guhê mişkê biçûk girt, hejand û got. Tu fedî nakî amê. Welleh ez ê guhê te jê bikim. Ma mişkoka piçûk tu çi zanî tiştê wisa bêjî. Tu ji bavê xwe jî şerm nakî amê. Welleh eyb e fedî ye ji bona te. Hey deyyûs, hey kerê min. He? Tu hê zarokî piçûkî. He? Hê bîna şîrê ji devê te tê. Amê welleh ez ê ez ê ez ê sosreta bînim serê te. Lê mişkê biçûk nesekinî, xwe di erdê da û qêriya. Miş ji qêrîna wî tirsiyan û sekinîn. Lew qêrîna wî dikarîbû biçiya pisikê. Êdî ji firsendê mişkê biçûk dest pê kir û got. Ger em bixwazin me ji destê pisikê xelas bibin, wê çaxê gerek em zengilekî peyda bikin û têxin stûyê pisikê. Gava pisik bi hêla me de were, em ê bi dengê zengil şiyar bibin û bikevin kulên xwe. Wê demê wê pisikê nikaribe me bixwe û ji qehra birçîna bibe hewce bimire. Pêşniyara mişkê biçûk kete serê wan û pê dilşa bûn. Ji kêfa ketin govendê, muzîk. Dahol û zurne, keman û kemançe, tembûr û sentûr her tiştek li alîkî û govend û şahî geriya. Heta demek giran gund di nav toz û talaza wan de ma. Zarokan çavberdok lîstin, keç û xort ketin naziyan, pîr û kalan qelûnên xwe tijî kirin û bi gulpînî kişand. Kêf û şahiya wan heya nîvê şevê ajot. Piştî govend û şayiyê ji hev du bela bûn. Her kes çû mala xwe, ketin şêwr û fikra rizgariyê. Pê re di nava çend rojan de zengilek peyda kirin û dîsa li hev civiyan. Şûr simbêlê wan nedibirî û mertal kofiyê wan nedanî xwar. Zengilê xwe danîbûn ser kevirekî û lê dinihêrîn, ji kêfa av ji devê wan diçû. Lê hineke tirsonek û bêbextên ji wan ketibûn fêsatî û ewariyê, dixwestin yekîtiya wan xera kin. Jê ji wan tirsonekan hinekan dest pê kirin û got. Baş e, vaye me zengil aniye. Ma kî ji me xort e û mêr e û kurê bavê xwe ye ku bikaribe wî zingilê bêxe stûyê pisîkê? Ma lawo şar dûr e, qey min şar jî dûr e. Hehe. Wilo wê wê pisîk welleh me perçe perçe bike. Lê kî ji bavê xwe bira rabe û ber pisîkê bide. Navê pisîkê tirseke mezin xiste nava mişkan. Dilê hineka avêt û xofê tirsê bi wan girt û bi ser çokên xwe de lerizîn. Hineka jî dest bi revê kirin, lê mişkê biçûk xwe avêt ser kevirekî û got. Netirsin, netirsin, nerevin, rev xelas bû nîne, tu kes bi revê heya îro xelas nebûye. Pisîkeke em hezar in, divê em hemû bi hev re êrişî pisîkê bikin û zengil têxin stûyê wê. Pir gelek pisîkê ji me çend heban bixwe û ew xwest qet nebe wê ji îro bêtir zarokên me xilas bibin û û weke me bitirs û xof û mirin mezin nebin, wê rehet bikin, tişt bê qurban naçe serî merevin, merevin. Gotinên mişka biçûk kete serê wan. Tam wê gavê pisîkê serê xwe derxist, diranên xwe tûj kir, bû nirenira wê û yên tirsonek dest bi revê kirin û pisîkê jî pêşinda şopa yê tirsonek û wana gep kir, xwar. Şûnde zîvirî berî mişkên din. Hemû mişkên xurt û jîr dest dan hev û êrişî ser pisikê kirin. Pisik xistin erdê. Di nav çend pêlan de zengil xistin stûyê wê û ketin qulên xwe. Pisikê li vê hêlê di erdê da xwe li wê hêlê di erdê da nikarîbû mişk baniya rê. Êdî ji bez û revê û ji birçîna bihecî. Ji gir û hêrsa xwe xwe li belika guhê dîwaran xist û giran bû û westiya. Mişk hemû bi rewşa wê dikeniyan û tinazê xwe pê dikirin. Dîsa ket xwara xwînmêj. Te xwe pirçe bike ha! Ha azadî te pîs û tirsonek jî kirin hûrên xwe. Têr ne hûr, xwînmêj bêbext. Te xwe li belika guhê dîwaran xîne ha! Ka hele êdî tu jî bibîne kuştin û mirin çi ye. Da êdî tu jî zarokên me yên delal û rindik ji destê me negir û nexwe. Êdî zarokên me di paşila dayikên xwe de bi hez û evîn mezin bibin. Êdî dayik li ser zarokan negirî û bav hêsra nebarînin. Bira û xwişk keseran nekişînin. Êdî em ser axa xwe, di erdê xwe, di welatê xwe de serbest û azad dikarin bijîn. Pisîkê li ber xwe da, li ber xwe da, guh xwe rakir û li erdê xist û geh pifînî û wajînî jê hat. Carê hol bû li erdê ket. Pişta xwe da erdê êdî nikanî ber xwe bida. Dest ji xwe ber xwe berda û rabû carê nişka ve ji ciyê xwe rabû û tev zengilê xwe û baz da û çû welatekî din. Ji ber ku. Mişka li ber xwe da, pisikê êdî bi wan nikanîbûn. Wan mişkanan dawiya dijminê xwe anîn, li ber xwe dan û dijmin reviya û dijmin reviya. Lê hin mişk ne hene ku hin di bin zulma pisikê de dijîn. Hin zarokên wan têne xwarin. Hin dilbirîndar û dilşikestî ne. Pisik ne gelek devbixwîn û dijwar, her wekî pisika Osmaniya gelek xayîn û zalim li ser wan e. Hîn zarokên wan têne xwarin, hîn cegera wan perçe yê. Ê ew jî li ber xwe didin ku xwe xelas kin. Lê li hevnekirin û û ji belabûnê bêçare ne û nikan tiştekî bikin. Ji ber ku nabin yek. Li dawiyê mişkan xwestin ku mişkê biçûk ji xwe re bikin mîr, lê mişkê biçûk mîrtî qebûl nekir. Hevalno, hogirno, na, mîrtiyê naxwazim, na, naxwazim qe, nabim mîr ji te hez nakim. Ê me xelas kir, ne mîr bû, ne jî amîr bû. Yekîtiya me bû. Em yek bin, kes nika pişta me bide erdê. Em ê pişta wan bidin erdê. Ji îro pêvetir her kes mîrê mala xwe yê. Hacî mişkê wisa rindik, Cecikî mişkê baqil û rindik, Barê ciran me kir sivik, Barê ciran me kir sivik. Bijî, bijî, mişko, bijî. Hacî mişkê wisa rindik, Cecikî mişkê baqil û rindik, Barê ciran me kir sivik, Barê ciran me. Ji wê rojê ta îro êdî kesek nikare mişkê wê derê bixwe. Mişk bi kêfa dilê xwe ji kulên xwe derdikevin û dilîzin, direvin, dikenên, yariya dikin û bi hez û evîn zarokên xwe mezin dikin. Çîroka me li diyaran, rehmet li dê û bavê guhdaran. Xeynî cendirme, tehsîldar, beko ewan û kedxwaran. Pîpya gorê diştê eman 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 Pîpya gorê diştê eman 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 Wê maymunê min dît nîson kirko yeman Wê maymunê min dît nîson kirko yeman Pîpya gorê diştê eman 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 Pîpya gorê diştê eman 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 Wê canikê min dît canikêkê hêlan Wê canikê min dît canikêkê hêlan Pîpya gorê diştê eman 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 Pîpya gorê diştê eman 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 Ma wê koşka min dît çî koşkekî wêran Ma wê koşka min dît çî koşkekî wêran Pîpya gorê diştê eman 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 Pîpya gorê diştê eman eman eman. Tomî û Anîka du zarokên biçûk û delal in. Ji hev du gelek hez dikin û divên hergah bi hev re bilîzin. Baxçekî gelek fireh heye. Her du tê wê derê carna bi wê dilîzin. Ez dixwazim hevalekî me leyîstikê hebe. Ez jî pir dixwazim. Li tenişta baxçê Tomî û Anîka lê dilîzin baxçekî din heye. Di nav baxçe de koşkek heye. Jê re dibêjin koşka wêran. Di koşk de kesek najî û koşk bi car de vala ye. Tiştekî ecêb e ku kesek li wê koşkê najî. Erê welle. Divên kes ne xwedî zarok divên koşka delal de bijiyana. Wê zarokê wan jî xwe re tev bileyîstana. Koşk ji wêraniya xwe bûye mala beq, mişk, kêzik, mûrîk û çivîkan. Lê ji rojan rojeke xweş Anîka û Tomî dîsa hatin li baxçe bi gokî lîstin. Dema têr lîstin şûnde ber bî koşka wêran meşiyan. Hatin ber dîwarê koşk. Li ber hewşê sekinîn, xwe bilind kirin û ji jor de li baxçê koşk nihêrîn. Lê çi bibînin? Her du mat man. Ji çavê xwe bawer nekirin. Keçek biçûk hespekî berînî rakiriye hewa. Her di mat man û li hev nihêrîn. Ev çi ye? Keçek wanî biçûk çawa dikane hespekî wa mezin rake? Lê ev keçika nerake, jê re dibêjin pîpiya goredirêj. Keçek bi heybet û hêz e, dewlemend e, histûr e û niha jî hatiye li koşka wêran dijî. Pîpî di koşkê de li gel hespê Berînî û meymûnê xwe Mîrze Nîsol dijî. Dayik û bavê Pîpî tune ne û ji wê re xweş e ku bi serê xwe fermandar be. Bi xwe ji jiyana bi tenê hez dike. Nan û dan, kar û barê xwe bi xwe çêdike. Pîpî dibîne ku du zarokên xweşik û delal di ser dîwarê hewşê re li wê dinihêrin. Serê xwe rakir, keniya û ban wan kir. Hey! Roj baş! Sik li wê derê, bo çi nayên vir? Roj baş, em ji xwe re direnin. Ma hûn naxwazin werin mala min û bi min re taştê bixwin? Ma kî me re taştê çêke? Hûn werin bibînin, ez bi xwe çêdikim. Tev diçin mala Pîpî, dibînin ku her tiştên Pîpî ji bo nan û dançêkirinê heye. Pîpî text datîne wê dêrê, tîr, ard, av, rûn û û hêkan tîne, haziriya nan dançêkirinê dike. Agir vê dixe û hevîr distirê, şilikiyakî xweş çêdike û datîne ber Anîka û Tomî. Min ji wan şilikên xweştirî şilikî nexwariye. Erê wele gelekî xweş e. Gava Pîpî xwest hêkek din bişkîne, Zerika hêkê firiya ser serê wî û keniya. Hûn dizanin zerika hêkê ji bo por gelekî baş e, porekî dirêj dibe. Hûn dizanin ez hevîrê xwe li erdê vedikim. Mirov bixwaze dikane 500 kursîke çêbike. Textik jî têrê nake. Hespê min tim li eywanê disekine û meymûnê min Mîre Nîson alîkariya min dike. Pîpî. Belê. Min çend hest tîne, hemû di axuran de dijîn. Lê ji bo çi yê te ey di eywanê de dijî? Di nampê jî ji cana diçe û tê, lê ji salonê jî qet hez nake. Êdî lazim e em biçin mal. Belê ger em biçin wê baş bibe. Her du rabûn çûn mal û bi çêbûna hevalek nû her du gelek kêfxweş bûn. Pîpî li ser masê dirûnê xwarina xwe dixwe. Tu kesek nikare jê re bibêje tiştek. Ya wa xweşik rûne ya rabe ya rûne. Na gidî na tu kes. Pîpî kane bi hev re hem keziyê xwe bihûne him jî bişkokê xwe bigire. Her kes nika wanî bike. Gava erdê firçe dike, sîtilek av dirijîne erdê û du firçan dixe piyên xwe. Piştre bi firçan xwe li erdê dişemîtîne û şûş dike. Gava xwe dişo, serê xwe dixe nav tîştê, av dikeve guhê wê û li kêfa wê gelekî tê. Lê dema êzingan dişkîne, pênc heban dide ser hev û bi derbekê dişkîne. Ooh! Of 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 of! Sobe çawa dûr dike? Divê ez biçim ser banê û qilekî pakij bikim. Nêlson, were alîkariya min bike. Ooh! Ji ber tê, dinya jî gelekî sar e. Ooh! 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 Rojek ji rojan dîsa hemû tên ba hev. Hûn dizanin ez tiştgerok im. Tiştgerok çi ye? Kesê ku tiştan gelek meraq dike. Dinya tijî tişt e. Gerek mirov pê van bikeve. Ji wê kesî ku vî karî dike tiştgerok e. Em jî lê bigerin. Belê hadi em jî lê bigerin. Aa! Payê min qutiyek. dît. Hûn zanin, mirov dikane bi vê kûtî gelek tişt bike. Ka mirov kane pê çi bike? Mirov kane serê xwe têxe nav û lîskan nîvî şevê bilîze. Pîpî dest bi lîstikê dike, qutiyê dixe serê xwe û dimeşe heta li têlekê diqelibe. Ah! Ez ketim! Ew çi bû? Aa! Min meqerekî vala dît. Mirov kane berê têlê derbas bike û bike kolye. Ji bo çi hûn li van kokên daran mêze nakin? Ji ber ku ji bo kesên tiştgerok van kokên darên kevnare baştirîn tişt in. Ê ma çi dîtin, ma çi nedîtin, di nav kokên daran de Tomî defterek biçûk û pênûsek zîvîn dît, Anîka jî hinek morikên sor dît û êdî her kes diçin malê. Pîpî bi qutiya xwe ya teneke û meqerê, Tomî bi deftera xwe ya biçûk û pênûsa xwe ya zîvîn û Anîka bi morikên xwe dilîze. Pîpî di jiyana xwe de qet neçûye sirkê û nizane li wê deverê çi dibe û çi nabe. Dîsa rojek ji rojan Anîka û Tomî bi xwe re bir û çû sîrkê. Ji bo çûna sîrkê zêrekî xwe hûr kir. Pîpî ji nişka ve derdikeve qada sîrkê û xwe davêje ser ben û têlan û akrobatîk hereketan dike. Serekê sîrkê pir diqehere û diqîre. Lê kesên hatine sîrkê dilxweş dibin ku keçek wanî her tişî dikane bike. Destê xwe ji Pîpî re li hev dixin û hemî ban dikin, Bijî Pîpî! Bijî Pîpî! Hêy keçek delal û biçûk li piya ser hespê disekine û cirî dike. Lê Pîpî jî dixwaze vê tiştî bike. Hema jî cihê xwe radibe û xwe davêje ser hespê û li pişt keça biçûk disekine û cirî dike. Keça akrobat dixwaze wê bixîne lê ew nizane ku Pîpî çiqas bi hêz e û cirî dikin. Keçe ne dûr e, keçe, ez te bixîn ma. Ma hespê min, hespê min, min ji pere xwe daye, hespê min. Belê, Anîka Tomî û Sêrvan bi hev re diqîrin dîsa ji Pîpî re dibêjin, Bijî Pîpî, bijî Pîpî. Pîpî keçeke pir jîr e, tiştên din jî jê tê. Wê gavê pêlewanekî pir bi hêz derdikeve qadê û dixwaze rahiştinê bike. Serokê sîrkê ban dike dibêje. Kî pişta Adolfê pêlewan bide erdê, ez ê 100 bankunotî bidim wan. Ez dikarim. Binalê tu dikanî pişta wî bidî erdê. Tu dibînî ku pêlewan dinek weke hirçekî ye û weke keftarekî ye. Ê, erê li ez jî li dinê bêhêztirîn keçim. Pîpî dertê qadê. Li hember Adolf pêlewan disekine û halalan dide xwe. Adolf bi çavê xwe bawer nake. Keçek xwe biçûk çawa kan li hemberî wî bisekine şaş dimîne. Adolf hema him him jê tê. Yanî tu rahêle min yanî keçê. Lê Pîpî destên xwe davêje pişta wî, lingê wî ji erdê dibire û bilind dike. Hil dide ser serê xwe û pişta wî datîne erdê. Kero, aha, te wanê re li erdê xwe. Tu jî dibêjî ez pêlewan im he? Tu dibêjî pêlewan im he? Her kes li wê dekê mat dimîne û bi hev re dîsa diqîrin û dibêjin. Bijî Pîpî! Bijî Pîpî! Bijî Pîpî! Belê, sîrk diqede, her kes diçe mal û karê xwe, Pîpî, Anîka û Tomî jî diçin mal. Pîpî gelekî westiyayî. Diçe ser cihê xwe, lingê xwe di bin lihêfê re derdixe der, Mîrze Nîlson jî di cihê dergûşê de xew dike. Pîpî pir dilxweş e ku kesek tune tiştekî jê re bibêje û xweşik raketiye. Şeva tarî dibihire, xew giran û xweş dibe. Pîpî ketiye xewn û xeyalan. Du diz dikevin mala Pîpî. Navê wan Blom û Dundar Carlson e. Ewan li sîrkê fêm kiribûn ku kîsikekî pîpî tijî zêr heye. Lê haya wan tune bû ku pîpî çiqas ya jîdar e. Dibe piste pista wan û li kîsik digerin. Ka li ku la zêr li ku ye ka bêj. Li ku derê tu nizane. Ku ye, ku ye, ku derê ye. Awa li wir la. Aww, şî law zek law. Mekene law mekene li wê derê. Pîpî dengê wan dibihîze, hêdîka ji nav cîhan radibe û bi lingê Dunder Carlson digire û dikişîne. Hele were vejir, ez te hesabê hevdu bigirin, dize pîsê heram. Qeşmerî meke keçê, kîsik bide min, ya zê te bihecirînim ha. Wisa bikin qeşmerî, wiha bikin qeşmerî, qeşmerî wekî te dizek. Hema Dunder Carlson avêt ser dolaba kincan û Blom jî avêt ba wî. Kero ez te wara nakim. Ez ê pîsar ez ê rakim. Ez te rakim. Dizim pîsar ez ê bijinim. Were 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 tu were tu çi kirdin? Gunehê pîpî bi wan tê ji bo ku ji xwe re xwarinê bikirin herekî zêrekî didi wan. Pîpî pir dilgerm e. Kesê bihêz gerek dilgerm be jî. Her duzan qusûr xwestin û çûn ji ba wê. Bibuhure keça bihêz, bibuhure. Zor spas keşka delal me bibuhure. Carek din jî tiştekî wanê mekin ha. Ha dirya we vekirî be û şev baş. Şev baş keça delal, şev baş, şev baş, şev baş. Roja rojbûna pîpî nêz e. Dixwaze kêf û şayî bike û pîroz bike. Pîpî nikane xweşik binivisîne ji ber ku qet neçûye xwendegehê lê qasî zanîna xwe hindik dinivisîne. Ji Tomî û Anîka re namek dinivisîne. Wan dawetî mala xwe dike. Nama xwe kir destê xwe û derdikeve der. Nama xwe adavêje qutiya postê. Dema Tomî û Anîka çend roja şûnde nama Pîpî digirin, pir şa dibin. Gelek dixwazin biçin ba Pîpî. Cilê xweşik li xwe dikin û xwe amade dikin ku biçin ba wê. Lê beriya biçin, girîng e diyariyakê ji bo wê bibin. Diyariya gelek delal dikirin. Ew çi ye? Qutiyak muzîk. Oy çi delalî ye! Min zû devê Pîpî nedîtiye û gelekî bîriya wê kiriye. Min jî bawer bike. Ger me bibîne bawerên wê kefa wê dê gelek be. Demekê şûnde bi qutiya muzîk Nêzîkî hewşa Pîpî dibî û Pîpî wan dibîne. Wî, hûn bê xwêr û xweşî hatine hevalê min ê delal. Aa, ev çi ye? Qutiyekî muzîkê ye. Oho, çi xweşik e. Rojbûna te pîroz be, rojbûna te pîroz be, rojbûna te pîroz be. Pîpî mitfax xweşik raxistiyê, şoklak, hevrişk û şilikiyan pêşkêşê hevalên xwe dike. Mîrze Nîlson li ser masê rûniştiye. Hespê Pîpî jî hatiye dawetkirin. Şekirekî dixe devê hespê Anîka. Min qet şayekî wan nedîtiye. Ez jî ew ya şeyiya xeştir ne qupêre me. Her sê bi kêf û henek nanê xwe dixwin, dilîzin, dilşa dibin. Pîpî her hevalekî xwe diyariyekê didê û pê re Anîka û Tomî divên biçin malê. Pîpî naxwaze ew biçin, lê Anîka û Tomî sozê didinê ku wê her roj werin ba wê. Her di ji Pîpî gelek hez dikin. Pê re ji hewşê derdikevin, Pîpî û Nilson destê xwe ji wan re dihêjîne. Bi xêr û xweşî biçin. Roj baş! Dixwazim herga werin ha! Roj baş, roj baş, hevala hêja. Pipya gore deşte aman aman eman Pipya gore deşte aman aman eman Wê maymunê min dît nîson kirko yeman Wê maymunê min dît nîson kirko yeman Pipya gore deşte aman aman eman Pipya gore deşte aman aman eman Wê canikê min dî canikekê hêlan Wê canikê min dî canikekê hêlan Pîpya gorê dirêj tê eman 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 Pîpya gorê dirêj tê eman. Eman eman Ma wê koşka min dî çi koşkekî wêran Ma wê koşka min dî çi koşkekî wêran Pîpiya gorê dirêj tê eman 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 Pîpiya gorê dirêj tê.